Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 17. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de me hedîsên derheqê rastî û duristiyê de dixwendan, em gihabî hedîsa 56ê. Yanî gura rîza Riyadussalihînê me hedîsa 56ê menê bixwenda vê dersa xwe de û derheqê rastiyê de jî hedîsa sisê. Vêca em ê ders xwendina xwe bikî an Ebî Sufyane Saxr ibn Harbin fî hedîsîhi tewîl fi qissati Hiraqle. Ev hedîsa he ji Ebû Sufyan Saxrê kurê Herb hatiye neqilkirin. Vêca ewî hedîsek dirêj gotibî, ev hedîsa he parçeyek ji wê hedîsa wî ya dirêj e. Vêca ew hedîsa dirêj behsa çi dikir? Wextê hî Ebû Sufyan misilman nebî, hî kafir û dijminê pêxember û dijminê dînê Îslamê li Mekkehê vê manî me vê ehlê Mekkehê ticaret ji bo ticaretê diçana Şamê, diçana Sûrî û Şamê vêca hingê Sûrî û Şam der destê Romê dabî, destê Bîzans dabî û vêca qiralê Romê hatbî Şamê. Wextê vêca malîma Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam wextê çûyî Medîneyê û pişkê quweta xwe girtî mektûb rêkiribî ji qiralê Romê re û mektûb rêkiribî ji qiralê Îranê re, Kisrayê Îranê re û Muqewqisê Misrê re û Necaşiyê Hebeşîstanê re, qiralê Hebeşîstanê re mektûb rêkiribî ji wan re û name rêkiribî ji wan re deqena misilman bibin, daweta wan dikira bal Îslamê va. Vêca nameyek holî, mektûbek holî çabîş qiralê Romê û Kîsrayê Romê re jî vêca diva vê meselê tehqîq bike ka ev ev nama he, ev mektûba he rêkirî ji min re dibêje ev pêxember im, ev kî ye? Yanî vêca pirsî ka kî ehlê wî Şamê ye, nêrîn Ebû Sufyan ser korwanê xwe bi korwanê xwe ve hatî Şamê. Vêca anî huzûra xwe. Wî Qeyserê Romê Qeyserê Romê Ebû Sufyan anî huzûra xwe û çend zelamên wî yê di jî li piş wî kirin rêz û ew anî pêşiya wa û huzûra xwe vêca derheqê Muhammed aleyhîsselatu weselam de pêxemberê me de pirs jî kirin. Vêca got ev çi kes e û çi dibêje û çi ji hewe dixwaze? Hin sualê hûrî jê kirin. Vêca şû ev hedîsa heş wê hedîsa dirêj ku piştî Ebû Sufyan misilman bî û vêca ev anî ziman gotî îşte Qeyser ez birim huzûra xwe û hûrî pirs min kirin û ji wê hedîsa dirêj ya Ebû Sufyan anî ziman hatiye neqilkirin, hatiye girtin ev parça he. Dibêje Ebû Sufyan qale Hîreqlu femaza ye'murukum. Ebû Sufyan dibêje Hireq ji min pirsî got Muhammed emrê hewe dike bi çi? Çi ji hewe dixwaze? Yanî çi emrê hewe dike, çi ji hewe dixwaze? Qale Ebû Sufyan. Ebû Sufyan hûrî cewaba wî da, got min hûrî cewaba wî da, Qultu yeqûlu u'budullahe wehdehu we la tuşrikû bihî şey'en. Îbadetê Xwedê bikin, ebdîtiya Xwedê bikin bi tinê. Yanî ebdîtiya ti kes di nekin, sirf ebdîtiya Xwedê bikin, başqa ebdîtiya ti kes di nekin. La tuşrikû bihî şey'en. Ti şirîka ji Xwedê re çênekin, ti kesê ji Xwedê re nekin şirîk. Wetruku ma yequlu abaukum, Ew tiştê ku li derheqê Xwedê de, derheqê eqîdê de, baweriyê de, ew tiştê ku bav û bapîrê hewe digotan, wa terk bikin. Çimku bav û bapîrê wa muşrik bîn, ehlê şirkê bîn, şirîk ji Xwedê re çêdikirin, wa terk bikin. Hûrî dibêje me. Ve ye'muruna bis-salati wes-sidqi wel-'efafi wes-silati. Vêca emrê me dike bi çi? Emrê me dike bi nimêjê. Dibêje nimêj bikin. Wes-sidqi dibêje sadiq bin û rast bin, durust bin, vira nekin. Wel-'efafi xweş neqenciyê û ji gunha û pîsîtiyê vedin. Wes-silati. Munasebeta xwe û eqrîbayê xwe de xweş bigirin. Bila êne qencêl eqrîbayê xwe bikin, hoş eqrîbayê xwe, mirovê xwe û xasê xwe û xismê xwe hebin. Enê nehyo me men'a me dikiş çi? Men'a me dikiş şirkê û emrê me dike û bi tewhîdê û em Xwedê yek nas bikî û em ew tiştê ku bov û bapîrê me bo welî pî tanîna em wa terk bikî û ew tiştê ku şirk tekil bîn û em nimêj bikî û rast û dirust bî û xweş gunha û neqencî û pîsîtahiyê vedî û qenciyê li eqrîbayê xwe bikî emrê me dikir va. Ev hedîsa he muttefequn aleyhe yanî Buxarî û Muslîm her tka neqil kirine, her tka cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 57. Ve an Ebî Thabîtin ve qîle Ebî Seîdin ve qîle Ebîl Welîdî Sehl ibn Huneyf ve huwe bedrîyun enne-nebîye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Men se'elallahe te'ale'ş-şehadete bisidqin belleğehullahu menazile-şuhedâi We în mate ala firâşihî, Rewahu Muslim. Ebû Sabit, hin bêjin navê wî kunya wî Ebû Seîd e, hin bêjin Ebûl Welîd e û Sehlê kurê Huneyf ji vî zatê hatiye neqilkirin. We huwe bedrîyun, ew eshabê Bedrê ye. Yanî ew ji wa sehabiyên Tekilî herba Bedrê bîn, yanî nik pêxemberê Xwedê cih girtîn û dijî kofra da herba Bedrê çûyîn herba Bedrê û çûyîn herbê û şer kofra ra bikin, vir ji wa re dibêjin Bedrî. Ew ê ku dax îştirakî herba Bedrê kirîn ev yek ji wa zata ye. Dibêje Pêxemberê Xweda aleyh selatu weselam qal, Hûlî got, Men se'elallahe teala eş-şehadete bi sidqin, kî ji dilek safî welî ji rastî û bi durustî ji Xwedê şehîdiyê bixwaze. Bêje xwezî ji xêra Xwedê re ez şehîd bibîya, ez bibîma şehîd, ez rêya Xwedê de min canê xwe bida. Yanî şehîdiyê, şehîdiyê ji dilê safî, ji dilê rastî ji Xwedê bixwaze, Belleğehullahu menazile şuheda, Xwedê wî bigihîne merteba şehîda, Xwedê wî bigihîne dereca şehîda, we în mate ala firâşihî, welew ku ser cihkê xwe jî bimire, yanî neçe herbê û dijî kofra de şer neke jî û li ser cihkê xwe de jî ecelê wî be bimire, mesela ewî çi kiriye, ewî li dilê xwe de gerandiye xwezî ev bibîma şehîd, xwezî ev çima û dijî kofra de min şer bikira û ev behto min canê xwe bida û min canê xwe fidayî dînê Xwedê bikira, vê cihûrî li dilê xwe de bi rastîn bigerîne, Ew ser cihê xwe jî, cihkê xwe jî û cih û nivînê xwe jî bimiriş, ew dîsa Xwedê wî digihîne merteba şehîda. Xwedê xêra şehîda dide wî. Malîme ji dilê xwe de digerîne lê belê ji destova nayê nabe qismetê wî. Malîme nabe qismetê her kesê şehîdî, welî jî ew Xwedê wî weke şehîda qebîl dike. Wa an Ebî Hureyrete, hedîsa 58ê, Wa an Ebî Hureyrete qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Xeza nebiyun minel enbiyaî, feqale li qewmihî la yetbe'ennî reculun meleke bud'a imra'etin we huwe yurîdu en yebniye biha. Welemma yebnî bîha. Bêje pêxemberên pêxemberek wo pêxemberê ji beriya me ji beriya yanî me ji beriya pêxemberê Xwedê pêxemberek ji wo ummetên ji beriya me çobî herba kofra çobî xezwê çobî seferek ya dijî himberî Dijmin vêca hûlî î'lan kir. Ji sehabiyên xwe re, ji hevalên xwe re hûlî î'lan kir, feqale li qewmî ji qewmê xwe re got, La yetbe'ennî reculun meleke bid'a imra'etin we huwe yurîdu en yebniye biha we lemma yebnî biha, Bila qet'iyen bi min re neyê zelamek ku Jinik xwe mehr kiriye lê belê hê neçaye nivîna wê. Hê mesela daweta xwe kiriye. Jin jinî li xwe meh kiriye lê belê hî tam nebiye zava nebiye zava. Û bila ew bi min re neyê. Çira? Çimku ser û dilê wî yê mîne şûnva. Dilê wî yê, çavê wî yê mîne şûnva û tam yanî xwe nade rêya Xwedê, xwe nade şerê dijminî. Bila ew bi min re neyê. Wela ehedun bena buyûten welem yerfa suqûfeha. Yek jî xanîkê çêkiriye lê belê hî temam nekiriye. Hî nîvtemam e. Em bêjî em bêjî banê wê çênekiriye û çatiya wê nedaye hev. Dîwarê wê çêkiriye lê belê xaniyê wî nîvtemam e. Bila ew jî bi min re neyê. Çimku ne melûm e, ne kifş e, ne eşkere ye em ê kengê vegerî, em ê kengê bifitilî. Dilê wî yê, serê wî, çavê wî yê bimîne şûnva, ser û dilê wî yê ne rehet be û bila ew jî meraneyê, bila ew jî meraneyê. Wela belê welem yerfa wela ehedun îştera ganemen ew xelîfatîn we huwe yentazîru ewladeha vêca bila qismik dijî ye insana bi meraneyên em bijî hin pas kirîne, hin deve kirîne, hin dewar kirîne. Vêca yê ber zayînê ne, yê bizê ne, yê ferqê bînin dinyayê û bila malê me ser û dilê wî jî yê nerehet be û çavê wî yê dilê wî jî yê bimîne şûn va, bêje eceba ka şûn min va heywanê min zan, nezan, cîwik anîn, tek anîn, ça çêbî bila ew jî bi me re neyê. Çimku îşê wî jî nîvtemam e. Fexeza, vêca hûlî îlan kir û çû seferê. Fedena minel qeryetî salatel esrî ew qerîben mîn zalîke. Wextê giha dijminê xwe, rasta dijminê xwe hat, wextê êvarê bî an jî wextê nêzîkî êvarê bî. Wextê êvarê yanî roj biçe xurûbê û yan jî nêzîkî îvarê bî. Yanî nîvro dereng bî. Got ya Rabbî te li ser me yanî hûrî got, hûrî dua ji Xwedê re kir, feqale lişşemsî innekî me'mûretun we ena me'mûrun Allahumma ihbisha aleyna. Vêca got rojê ey roj, ey roj tu jî me'mûrîkê Xwedê yî, ez jî me'mûrê Xwedê me, ya Rabbî tu vê ronahiya rojê ser me bidomîne, ronahiya rojê ser me bidomîne û heta ku ez Ronahiya rojê û hîl min nebî tarî ez bi dijminê xwe re şer bikim. Fehebiset Fehubiset heta fetehallahu aleyhî Vêca Rebbil Alemîn ew ronahiya rojê dûmand û dewam kir yanî ew ronahiya rojê ka hebs kir ka ça çêkir yanî melîme mucîze ye heta dijminê xwe şikand şer dijminê xwe re kir û zafer dijminê xwe bir. Fecema'a el-ğenaime fecaet ya'ni nara ya'ni naru lite'kuleha felem yet'amha. Vêca xenîmet dan hev. Yanî ew tiştê ku dest xwe êxistî ji dijmin ew anîn meydankê de û kom kirin dan hev danîn wê erdê. Vêca wî zemanê agir yanî Agir tehta, agir berdanê û ew xenîmet dişewitandin. Bi qena yanî ew xenîmet dişewitin. Xenîmet dewrê we de ne helal bî. Yanî gora dewama hedîsê jî dibêje, vêca agirî negirt wa xenîmeta. Agir ne xenîmet demekî hûlî Jî fêhm kirin ku ev me ne ji bo Xwedê ne ji dil safî herb kiriye. Hina hin nav me de ne xalis in, ne durist in, ne ji dil safî ne ji bo Xwedê şer kirine, tiştek suîstîmalî êxistine navê îşê de. Felem tet'emha, agir agir negirt wa xenîmeta. Feqale inne fîkum gulûlen felyubayi'nî min kulli qebîletin raculun. Feleziqet yedu raculin biyedihi. Got li nav hewe de hin hene dizî kirî. Yanî malê xenîmetê ji xwe re bi xefî bi dizî birîn ji xwe re. Ji her qebîlekê bila yek derkeve bi min re beyatê bike. Bê destê min, bê destê min min re beyatê bike û ez ê wê tespît bikim. Vêca ew zelamê Diz kirî û veca wextê reîsê qebîla wî, mumesilê qebîla wî çû destê wî pêxemberê, destê wî mo bi destê pêxemberî bû. Destê wî mo zeliqî bi destê pêxember va û feleziqet yedu raculin biyedihî feqale fîkumul gulûl. Pêxemberê Xwedê got, wî pêxemberê got, ev dizî ji qebîla hewe çêbiye. Veca ko Felyubayi'nî qebîletuke, ko kîj qebîla hewe li nav. Leşkerê min de bin, bila ew wo top bike, wo kom bike, bila ew bên destê min, ez ê tesbît bikim. Feleziqet yedu raculeyni ew thelâthetin biyedihî, destê di zelama yan sê zelama mo zeliqî bi destê wî pêxemberê va. Feqale fîkumul gulûlu, got dizî ji hewa çêbiya. Fecaû bire'sî mithlî bire'sîn mithlî re'sî beqeretin mine'z-zehebî, Vêca çon ew tişta ku dizîn, veşartîn, anîn, nêrîn hing serê em jî dewarekê zêr. Kum enî kulçeyk enî serê hing serê dewarekê zêr anîn ew veşartine. Fewada'aha fecaet naru feekeletha vêca ew jî anî danî nav ser xenîmetê û vêca agir berdanê vêca şewitî hingê şewitî felem tehillel xenaimu li ehedin qeblena xenîmet yanî ew tişta ku ji dijmin tê dest xwe yê xistin ji dijmin tê standîn ne helal bîn vêca pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibêje ne helal bîn ji wa ummetê ji beriya me re. Summe ehallallahu lenel genaime, piştî hingê Xwedê xenîmet ji me re helal kirin, ew tişta ku em ji dijmin dest xwe bêxî ji me re helal bî, lemma rea da'fena we eczena fe ehalleha lena, Xwedê li feqîriya me nêrî, li aciziya me nêrî û pê quwetiya me nêrî, ew xenîmet ji me re helal kirin û enê ev îmtiyaza he kir nesîbê me. Belê, em guhayê hedîsa 59ê, yanî hedîsa 59ê dîsa derheqê rastî û duristiyê de, Ve an Ebî Xalidin Hekîm ibnî Hîzamîn radiyallahu anhu qale, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme, Ebû Xalid Hekîmê kurê Hekîmê kurê Hîzam, Ji Ebû Xalid Hekîmê kurê Hîzam hatiye neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got. El-bey qale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-beyyi'ani bil-xiyar ma lem yeteferreqa Di kesê em bêjî ticaretkê bikin, kirîfirotinkê bikin, mesela tiştê bikirin bifiroşin heta ku ji cem he cem hev neqetane, pişta wan neketiye hevûde hîl meclisa xwe dane muxeyyer in, serbest in, yanî dikarin bifitilin. Dikarin bêjin ev yanî keyfa min ji vê kir û firotinê re nehat, ez poşman im. Hîl meclisa hev da. Lê wextê ku rabî ji wê de çûn yan jî gora hinek mezheban ew mesele birîn, xilas kirin û ketin dabaşik de hingê êdî poşmanî nîne. Yanî wextê pişta we ket hebû de êdî poşmanî nîne. Yanî beyîan ew tişt ew di kesê ku kirîfirotinê dikin muxeyer in, serbest in, dikarin vegerin û heta ku pişta we nekeve negihe hebû de heta ku li yek meclisê danin. Fe în sedeqa we beyyena burike lehuma fî bey'ihima. Heke Ew her du kesên kirîfirotinê dikin rast rast bibêjin ji hev dira. Yanî haşa virê tekil bazara xwe nekin û we beyyena îb û qusûrê malê xwe ji hev dira bêjin. Bêjin wela ev meziyeta malê me heye û ev îb û qusûra malê me heye. Yanî çi tişt malê we çawa be welî ji hevalê xwe re bêje qalîta wê. Bûrîke lehuma fî bey'ihima. Xwedê bereketê yê bêxe wê kirî firotana we de, wê bazara we de, wê ticareta we de Xwedê bereketê bêxitê. We în ketema we kezeba, heke îb û qusîrê malê xwe veşêrin û haşa virê tekil bikin, vira bikin ji hev dira, muhiqet bereketu bey'ihima, bereketa kirî firotana we, bereketa bazara we, bereketa ticareta we Ji holê tê rêkirin ji terafê Xwedê ve. Xwedê xêr û bereketa wê bazarê ji holê radike. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa hejî muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslim her du ka neqil kiriye, rîwayet kirine. Behsa rastiyê û dirustiyê xilas bî, temam bî, em guhayî babul muraqebe, behsa muraqebê. Muraqebe çi ye? Muraqebe çi ye? Yanî mû fikara û mulaheza Xwedê bike. Her wextê mû Xwedê bîne bîra xwe. Mû bêje Xwedê min dibîne, çavê Xwedê li min e. Weya kes min nabîne, lê belê ez her wextê di huzûra Rebbê xwe de me. Ez ti ca ji wî nayêm veşartin û ez ti tişta ji wî xefî nikarim bikim. Her wextê mû nazara yanî çavê Xwedê li ser xwe bihesibîne. Mû jî her wextê ez bin çav û kontrol û muraqeba Rebbê xwe de me. Muraqebe mana wê ev e. Bi cayê çend ayetkê li serê behsê de bêje piştîngê dest hedîsa bike, Qala Allahu Teala, Rebbil Alemin Celle Celaluhu lî gote li Quranê Qurana pîroz de, Ellezîne ya ellezî yerake hîne teqûmu we teqellubeke fis-sacidîn Xud ey Muhammed Xudê zatîk welî ye yerake hîne teqûmu wextê tu radibî nimêjê Xudê te dibîne. We teqellubike fis-sacidîn wextê ku tu tekil ehlê tu tekil cemaetê dibî, tu tekil ehlê cemaetê dibî, tu bi pêşiya wan nimêj dikî, tu bi wan re radibî rûdinî, Xwedê te dibîne. Wextê ku tu bi serê xwe nimêj dikî jî Xwedê te dibîne, wextê ku tu pêşiya însan û mirova nimêj dikî, tu bi wan re diçî mizgeftê, Tekilî wa dibî Xwedê her te dibîne. Ev ayeta Şuera ayeta 218 219 ye. Wehuwe me'ekum eynema kuntum. Bêje ev ayetek dî ya Quranê ye dibêje Rebbil Alemîn digel hewe ye, li nik hewe ye, hûn li kû dê bî. Hûn li kû dê bî bila hûn li wê dê bî, Xwedê hewe dibîne, Xwedê digel hewe ye. Ev ayeta he ayeta Sûreyê Hedîd ayeta çarê ye. Hûn li kû de bin Xwedê her hewe dibîne. Ayetik dî ya Quranê Înnallahe la yaxfa aleyhî şey'un fil erdî we la fis sema. Ti tişt Xwedê nayê veşartin, ti tişt Xwedê nayê xefîkirin ne li erdê ne li asîmana. Fil erdî wela fis sema, ne li erdê ne li asîmana ti tişt ji Xwedê nayê veşartin. Ev ayeta he ayeta Alî Îmran, sûreyê Alî Îmran ayeta pêncê ye. Ayetik dî ya Quranê Înne Rabbeke lebîl mirsad. Bê guman, bê şek û bê şubhe Rebbê te her wextê kontrola te dike. Lebîl mirsad her wextê çavê wî li te ye û çavê wî li ser te ye. Ti ti ca û jê nikarî xwe biveşêrî. Ew yanî dibêje peyamberê Xwedê lê belê dibêje her yekê ji me. Ev ayeta he jî belê sûreyê Fecr ayeta çardehê bî. Ye'lemu xaînetel e'yunî wema tuxfîs sudûr Ev ayeta dîvahiyê ye derheqê vê bêşê de. Ye'lemu xaînetel e'yunî Xwedê xayîniya çava dizane. Ew çavê welê xayîn xayîn welê hovalê xwe dinêre lê belê li pişt de li fikara xwe de xayîn in. Ew çavê welê xayîn xayîn dinêre Xwedê bi wa çava elîm e, Xwedê wa çava dizane, wa çava nas dike, wema tuxfî sudur ew tişt e ku qelba û eqla û fikra veşartî di xwe de Xwedê wa jî dizane, Xwedê bi wa jî dizane. Sûreyê Mu'min ayeta nozdehê. Em ê hedîskê jî bixwînî û vê dersa xwe temam bikî Xwedê hez dike. Nexêr xwişk û birên del ev hedîsa em bixwînî hedîsa şêstê piçekê dirêj e ez ditirsîm vîdyo me bê qusandin bê qetandin ji ber wê qasê bila li vê de bisekine me dest behsa muraqebê kir me ayetên Quranê derheqê vê mijarê de xwendin mana wa got Em ê Xweda hez ke ev dersa piştî vê de em ê vê behsa xwe temam bikî. Em ê vê hedîsa bixwînî.